Malpera Efrîn Post belav kir ku endamên milîsên Şurta Eskerî yên dagirkeriya Tirkî li 28ê Tîrmehê welatiyekî Kurd bi navê Henîf Birîma ji mala wî li gundê Goberê yê navçeya Recoyê bê ku tawana wî were naskirin girtin. Welatî Birîmo endamekî Meclisa Xwecihî ya bajarokê Recoyê û serokê Odeya Çandiniyê ya Meclisê ye. Tê zanîn ku hejmareke karmendên di meclisên xwecihî yên dagirkeriyê ava kirine hatine girtin û mal û milkên wan jî talan kirine. Ji aliyekî din de, grûpeke nenas li 30 Tîrmeha 2021ê alavên derxistina avê li wêstgeha gundê Quta dizîn û ji ber vê yekê av li gundên Quta, Xelîlaka û Berkaşê yên navçeya Bilbilê hate qutkirin. Hesen Rûhanî Serokkomarê Îranê yê karê xwe bi dawî bûye, li Tehranê hevpeyvîneke televîzyonî kir û tê de behsa rewşa niha ya hevdîtinên li ser Peymana Newewî û mijara rakirina cezayan kir. Rûhanî got, Pêşbîniyên me ne li gorî danistandinên me ne. Li gorî heman biryarnameya ku parlamentoyê di kanûna îsal de derxistibû. Di çareserkirina danistandinên bi koma 5+1 an 4+1 re digel Amerîkayê. Ev yek ji astengiyên me yên sereke bû û divê hemî cezayan werin rakirin. Benda heftê ya biryarnameyê destnîşan dike pêdivî ye hemî ceze bêne rakirin. Di nav de yên ku bi pirsgirêkên mafên mirovan, mijarên mûşekan û terorê ve girêdayî ne. Di bersiva pirsekê de derbarê rakirina sizayên aborî li ser welêt, Rûhanî wiha bersivand, Di demeke kurt de pêdivî ye em danûstandinên rakirina cezayan bikin. Lê di çarçoveya ji hêla rêberê bilind ve hatî destnîşankirin. Bi nêrîna min ew pirsa herî girîng e ku ew ê li ser raweste. Serokkomarê hilbijartî Îbrahîm Reîsî di 5 Tebaxê de dê sûnd bixwe. Di heman demê de danûstandinên nerasterast ên Tehran û Washingtonê li ser zindîkirina rêkeftina navokî ji ber hilbijartinên serokatiyê li Îranê hatine cemidandin. Roja Duşemê çalakvanên mafên jinan li qada Kedîkayê a Îstanbulê piştî kuştina xwendekareke zanîngehê rawestandineke şermezarkirinê li dar xistin. Xwepêşanderekê ya bi navê Elîf got, Ez bawer nakim ku jin li vî welatî di atmosfereke wekheviya rastîn de dijîn. Ji ber ku em hîn jî di bin zexta mêran de ne. Zexteke pir mezin heye. Nûnerê Sîteyê Mistefa Murad Ayhan 48 salî berê mikûr kiribû ku xwendekara 21 salî Ezra Gulîndam Hayit Ogla hatiye kuştin û piştî wendabûna wê hefteya çûyî li daristanê hate dîtin. Ev tawana ji tundûtûjiya li dijî jinan a herî nû ye. Di heman demê de xwepêşandan li dijî vekişîna Tirkiyê ji Peymana Navnetewî ya Stenbolê ya di 2011an de bû, zêde bûne. Ku tê de tundûtûjiya li dijî jinan û nava malê de sûcdar dike û kesên sûcdar dadgeh dike. Wezareta Çandinî û Daristanê ya Tirkiyê got, 107 ji 112 şewatên li daristanên cuda yên li welêt derketine hatin kontrolkirin. Gelek niştecih neçar man û dest ji malên xwe berdan. Digel zêdebûna fişarê li ser hikûmetê ji ber derengbûna çalakiyê. Heft roj li pey hev bi hezaran endamên hêzên hawarçûnê li Tirkiyê hewlên xwe ji bo kontrolkirina şewata daristanan li vî welatî didomînin. Li gor serokê şaredariyê Ehmed Aras li herêma Bodramê li ser derza Îceyê ku cihê betlaneya gelêrî ye, gelek gund hatin velakirin. Wî got ku mirov birin deverên ewle, hin caran jî qeyîk hatin bikaranîn. Konsulxaneya Rûsyayê ragihand ku 100 turîstên Rûsî ji taxek li rojhilatê Bodramê bo otelên nû hatine veguhestin. Wêstgeha NTV ragihand ku îro li Antalya û Marmarîsê gundekî din hate valakirin. Opozisyonê derengiya roja Şemiyê êrîşî Serokkomar Recep Tayyip Erdogan kir. Piştî dîmenên vîdeoyê nîşan didin ku serok tûrên çayê davêje ser niştecihên li herêmên agir pêketî. Di vîdeoyeke din de ew tê dîtin ku çayê ji otobîsê davêje ser xelkên ku li kêlek rêyeke rêz bûne. Pispor hişyariyê didin ku guherîna keşhewayê dê zêdetir zirarê bide Tirkiyê ku bibe sedema zêde şewatên daristanan ger ji bo çareserkirina pirsgirêkê gav neyên avêtin. Li gor hejmarên Yekîtiya Ewropî û li gorî vê dema ji salê, Tirkiye îsal 133 şewat dîtine. Tevî ku di navbera salên 2008 û 2020 de tenê dora 43 şewat bûn. Duh li Kroatyayê agirekî mezin bi girên bajarê Trogir ket û dûman li ezmanê wî bajarî belav bû. Li gor zanyariyan agir derdora demijmêr deh û nîvan bi dema xwecihî pê ketiye. Firokên agirvemrandinê ji jor de av berdan ser agirê gur da ku karibin wî kontrol bikin û vemrînin. Serokê Foca Agirvemrandinê Slavko Tokakoviç duh bi şev ji rojnamevaniya xwecihî re ragihand û got, Me bi saya bersivdana bi lez nêzîkî 170 karmendên hawarçûnê û 26 endamên artêşê agirvemrand. Foca Agirvemrandinê ya Kroatî ragihand ku ew bi şev jî di vemrandina wî agirî de berdewam e.